Belê hekar vê gavê em di nava beşê hewarhatinê nexweşxana Gulan ya Akrê de digel wey ne. Diyar e ku beriya demekê ew rêdana hatinûçûnê ya ku li Akrê peyda bû êdî gelek kes navê de bûbûne qurbanî. Ew kesên ku bûyîne qurbanî birîndar ketîne. Hemî jî yên gehandîne vê gavê li vêre li nava nexweşxana hewarhatinê dibêjin ku hin di şiwana çareseriyên temamî wergirtine û hatine vegerandin ji bo malên wan hindên din jî hêştayê di mayîne di nava nexweşxanê de û yê çareseriyan werdigirin. Ji bo ku em zanyarên zêdetir werbigirin li vêre Nêçîrvan Fexredîn berdevkê Saxlemiya Akrê bi xwe digel me ez dixwazim ku pirsên xwe arasteyî cenabî bikim. Kak Nêçîrvan hekim behsa vê hindê bikey di vê rîdanê de ku li Akrê çêbûyî beriya demekê ev rîdana hatin û çûnê çend kes weke birîndar gehiştbûne nava nexweşxanê û vê gavê çend hatîne rewanekirin bo malên wan û Çendên din jî mayne di nava nexweşxanê de. Belê bi mixabinî ve ewro nîjikî nêzîkî demjimêr 12 û nîw, 12 efwan, kostereka kirêkarên petata wergeriyaye li nêzîk gumrika Akrê Elweyê. Birîndarên wê 20 kes bûn, hemû înayne nexweşxana Ewaratina Akrê. Staf û karmendên me her zû destpêk çareseriya destpêkî bo hemû birîndaran kiriye û 10 ji wan hatine rewanekirin bo malê, 10 ji wan jî nûke di nava nexweşxanê de ne çareseriya xwe werdigirin. Kak Nêçîrvan, ev ê ku mayne di nexweşxanê de bo çî mayne, rewşa wan çawa ye? Belê, belê hetmen ku her rûdanek rû bide diyar e kesekî bo kesekî dî ziyatr birîndar dibîtin. Ew ê li nava nexweşxanê ewan ziyatr zerbe û pêkefti. Ber hindê mayne înşellah ew jî demekî nêzîk piştî çareseriyên xwe werdigirin dê ne ranekirin bo malê. Kesê ji wan a metirsî li ser jiyanê heye? Na, heta nûke kesê metirsî li ser jiyana wan niye. Nûjdarên taybetmendiyên dîtî û Wek ku pêwîst ya bo hatiye kirin nava nexweşxanê, çawa re heta rewşa wan ya tenduristî berev baştir biçit, ew jî bêne ranekirin bo malê. Belê gelek spas bo te Nêçîrvan Fexredîn berdevkê Saxlemiya Akrê. Belê hekar weke ku tête gotin diyar e ku dema rîdan çêbûy di nava wê pasê de 25 kes hebûyne digel şofêrî, 24 ji wan kesan kirêkar bûne. Ew kirêkar in yên ku rojane li sinorê qeza Akrê çine di nava deşta navkorê de karê derînana petateyan dikin ku hemî jî genc û law bûne temenê wan di navbera 15 saliyê bo 30 saliyê de bûyne. Ev hejmara wan a 25 kesan, 20 kes hatibûne rewanekirin bo beşê hewratina Akrê. Lê diyar e ku 10 ji wan rewşa wan ya baş bû, her zî hatine rewanekirin bo malê wan. Vê gavê 10 kes ê dimayne lêre weke birîndar, çareseriyên wan tête kirin lê dibêjin ku hîç metirsiyek li ser jiyana wan nîne û kesê jî di navê de giyanê xwe ji dest nedaye. Belê Arî, spas.